پیرۆزکردنا یەکێ گولانێ ئەرکێک بوو. ما بسری خو وەک حرەکە کورد یەکێ گولانی ئۆرگانیزە کرد. کارکەرên دنیایê û gelê binbest yek bigirin. سلۆگانجی رادیقالیزە بوون. Ev slogana hemû grûpan. کوردار ئازادی بوون. یەکێ گولانê ku ek cejna karker û ketkaran tê pîrozkirin di sala 1886 da li Amerîkayê di encama grevên karkeran da derketiye holê û karkeran daxwaz kiriye ku li şûna 12 saatan 8 saatan bixebitin. Ev roj ji bo Kurdan ne tenê roja karkeran e, di heman demê da vek sembola têkoşîn û berxwedanê sembola nasname û demokrasiyê tê pênasekirin. Me jî wek Amîda Kurdiyê di vê raportê da berêxweda salên hefteyan û jî şahidên wan salan pirsîn ka ev roj ji bo daxwazên Kurdan dihat çimanê û di kîjan kontekstê da dihat pîrozkirin. Salên heftê yani taybetî jî heftê û şeş wê de heta heştê ez wekî gencekî aktivîst beşdarê çend mîtîngên mühim yekê Gulanê bûm. Tevgerên Kurdî wî demê hemû jî yên Bakurê Kurdistanê çepgîr bû. Lê tiştekî balkêşî heye yekê Gulanê gorê reng û şiar û sloganên Kurdî û talebên Kurdistanî di nav Kurdên Bakur da dihat pîrozkirin. Hêdî em jî wan re qetiyan me hereka Kurd çêkir. Kurd wek terafek beşdar dibûn, wek hereketên Kurdî yan rêxistinên Kurdî yan komeleyên Kurdî yan kovarên Kurdî bi ser wan nava beşdar dibûn. Girseyî çêbû. û Kurdan ji talebên xwe yên millî jî tavîz nedat nexwarî. Yani her talebên Kurdî, sloganên Kurdî jî bilind dikin. Fakat ev mesela yekê Gulanê da wexta ku dî ev çepî tîzî xurt bû. Vêja li Kurdistanê jî hema li her bajarê yan hind grûpên Kurd bi hev ra yan tena serê xwe eger qûweta wan têrê kiriye, hêza wan têrê bikiriye mîtîngan û ewka dikirin. Yekê Gulanê da taybetî me digo yaşasın işçi sınıfı mücadelesi ve ezilen ulusların ittifakı veya birliği. Ev slogana hemû grûpan. Yani tamam bijî Kurdi Kurdistanca hebûn. Maksat rengê Kurdî, talebên Kurdistanî bîne pêş û gorî wî tevdigeriya. Yani hindeka digotin işte ji gelan re azadî. Hindeka digotin Kurdar azadî bû. bimre koledarî, bimre kolonyalizm. Slogan jî radikalize bûn. Lê hin grûp jî ew bûn zelal Kurdistan welateke, Kurd milleteke li ser axa xwe dijî. Kurdistan hatiye parçekirin û dabeşkirin û dagirkirin. Mafê Kurdan heye û dagirkera ji welatê xwe derînin û dewleta xwe yê serbixwe ava bikin û heta taleba yekkirtina Kurdistanê yani hemû Kurdistanê jî gihede grûban dertixist pêş. Me êdî serê xwe hereka Kurd yekê Gulanê çî kir, pîroz kir. Problema sınıfa karker nebû ka Kurd çawa dijîn heqê wan çawa hatiye bin pêkirin yan çawa mafê wan tê bidin. Ev mîtingê çepê Türka da Sendîkayên çepgir dibin tesîra tevgerên siyasî da bûn. Li Tirkiye jî li Kurdistanê jî. Mîtingekî mezin yê girseyî li Stenbolê hevalê me xwestin beşdar bibin lê bi slogan û pankartên Kurdî dîsk wekî Türkiye Komünîst Partîsî û hin grûpên wa Kemalîst taybetî qebûl nekiribûn. Vêja hevalê me jî pankartên bênivîs, pankartên vala û devê xwe jî band kiribûn. Yani çavgû zimanê me hatiye qedexekirin. Bi vî protesto beşdarê pîrozbahiya yekê Gulanê bibûn. Ev vî helwestê dengekî xweş da. Yani hem di nav çepê Tirka da hem di nav Kurda da wekî helwestekî rast û heq
او امبارگویا سر کردی سر داخوازی کرده هات بو کرن reaksiyon eksan nişandan o her bir an daya